Dembaş bînerên hêjayên kenalê Badînan sa, dembaştir bînerên taybetên êvara Badînan. Ez Dilovan Hesen gelek xoşhal im ku di êvariyeka payîzî de hatîme xizmeta û bo pêşkêşkirina xelekeka dî jê bername wê rojane bernamê êvara Badînan. Hêjayan bi mêhvandariya Doktor Ziyad El Yosif ku master û doktora di cografiya siyasî de li Zankoya Petersburg li welatê Rûsya bi dest ve înaye, Xoşhal im ku dê behsê cografiya siyasî kim. Cografiya siyasî çi ye, çi binema hene, welatên nihayên cîhanê ser çi binema hatîne danan, kî cografiya siyasî danit. Dîsan, Kurdistan bi giştî û Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê ser çi binema hatiye danan û çendîn tewerî dî, dê babetê ev rê bin ji bo danûstandinê gel Doktor Ziyad El Yosif. Doktor tu bi xêr bî, xoşhal im mêvandarê te. Bo te dilovan bonî bernama te ayî birêz. Doktor li destpêkê heger em zanin ku cografiya siyasî çi ye weko terîf ser çi binema tê te danan? Tamam spas bonî tewacar dî û bonî qenata Badînan. Taban cografiya siyasî wekû wekû zanistekî Bi taybet û bi wurdî bête niyasîn meselekî aloz e hinekî. Bas bi giştî ve û bi şeklekî klasîkî ew zanistê ku dixwînê dewletî ji lay erd û gel û encam. Yanî dema em dêt erd û gel û encam. Erd yanî her tiştekî siruştiya di hundirê wî welatê dêt hebê. Her tiştekî di ax, av, robar, kanza, dar û daristan û her tiştekî di siruştiyê tê de hebê hetanî di bi avê ser erd û bin erd. Gel dibînê te mirov daniştwanî û dabeşbûna tu wî, zêdebûna tu wî û hizrê tu wî, boçûna tu wî, aktîvbûna tu wî, netewa wî, regezê tu wî. Karê wî hizra netewî li devê. Eva du regezê serekî. Coğrafiya siyasî bêhtir li ser encamê di navbera ve her du regeza dirawestê. Yanî aya çendî peywendî di navbera daniştwanî û siruştiya wî welatî de dê tebêt encamî çi ye? Bi tekîd dê encamî tebê. Yanî bê encamî herî nabêt. Bes bêje encamekî heye encamekî aktîv, encamekî dibihêz û encamekî heye encamekî Lawaz. Taban di coğrafya siyasî de em ser vê meselê eger aktîv eger eger peywendiya gelî digel erdê de yê bihêz bê dewletekî bihêz dête min. Eger peywendiya gelî diger erdê de lawaz bê dewletekî lawaz dête min. Temam eva bi kurtî ev Doktor yanî ku şert e dema ku erd ax hebit û gel hebit dewleta siyasî jî hebit. Temam ewa şertekî serekî ye divê bêt ax û ax û yanî erd û gel eva mercê serekî yê dewletê ne. Temam coğrafya siyasî dewletê dixwînê. Dewlet çi ye? Dewlet erd û gel. Gel û erd û dem me vêje şertekî muhimtir yê esasî heye encam e. Bê encam neçim yanî nûka ez deçim mesela dêvê mesela dêvê herêmka herêma Kurdistanê xwînim. Layê coğrafya siyasî ve dê ser herêma Kurdistanê sekinim her tiştekî siruştî di herêma Kurdistanê de dixwînim. Her tiştekî mirovî daniştwan û tiştê daniştwanî ve girêdayî li Herêma Kurdistanê li ser rawestim. Paşê di min şerê min şertekî serekî tê heye. Çendît ev xelka digel vî vê vî samanî hêt aktîv in. Eger ev daniştwanî digel vî samanî digel erdê digel tiştê erdê samanê siruştî de hêt aktîv bin dê herêmekî bihêz dê te min. Eger nexêr Ev xelka digel daniştwanî digel vê erdê yê aktîv nîn û neneşîtin û neşin fêdê ji samanê xwe dahatê xwe bikin ax, av, zêr, kanza mana xwe da dewletekî lawaz dête min. Coğrafya siyasî li ser her sê tregeza bi şeklekî aktîv tête ser. Belê doktor em ê amaje bi Herêma Kurdistanê bi Kurdistanê bi giştî jî bidin. Lê heger em niha li dewletên cîhanê bi giştî û rojhilata naverat, Şerq el-Awsat bi taybetî binêrin, li ser çi binema ne? Aya li ser binemaya cografya siyasî, li ser wê ektîfiya tu amaje pê dî? Tu ketî nav mewduekî dilovan, tu ketî nav mewduekî gelekî berfereh û aloz de. Belê. Spasiya te dikim taban ev mewdua yanî gelek cara hetanî em heval nema tulabê me qutabî ev mewdua li deva meselekî aloz e hinekî û mueqed e ne tenê li deva yanî بشكلekî team. Bo çi aloz e? Gotina Şerqul Awsat, Rojhilata Naverast. Belê. Yanî mustalehkî ji du layê ve tête navê de. Mustalehkî coğrafî, mustalehkî siyasî. Mustalehê coğrafî yê destnîşankiriye daimen di dema coğrafiyê de mustalehê coğrafî tê sabit e. Guherîn tê de nîne. Yanî dê bêjim Şerqul Ewsat, Rojhilata Navrast noka ku der e. Dê bo min meselekî zor e. Dê êm eger ji layê cografî ve bême belkî bizîvirê meselen te mîjo xwendiye. Du kitêbêt mîjoyê de dev min rojhilata nêzîk heye, rojhilata naverast heye û rojhilata dûr heye. Şerqul Edna, Şerqul Ewsat, Şerqul Aqsa. Eva meselekî cografî îhtiyadî ye, normal e. Bas dema têm layê siyasî lê sehet dikim yê Rojhilata Naverast ev mustalahatê dî li dev min yê berze dibin. Nuka dema dibê Rojhilata Naverast bi şeklekî îhtiyadî îhtiyadî li dev min ji Mesrê tê te hetanî Îranê û ji Tirkî tê te hetanî Yemenê. Meselekî cografî sabit e. Eva Rojhilata Naverast bot Rojhilata Naverast baş e. Aya nuka ev Rojhilata Naverast eger ji layê siyasî ve bêmê de dê nexêr. Rojhilata Naverastê nuka çete ji Lîbya hetanî sînorê Efxanistan û Pakistanê û çûte hetanî Tirkiya ji layê bakur ve û çûte Yemenê ji başûr ve. Baş e kanî mustalahê cografî di Rojhilata Naverast yê di berze bû. Li ku berze bû di bin bandora mustalahê cografiya siyasî de. Mustalahe cografiya siyasî kî deynê taban ne em deynin yani mustalahê cografiya siyasî adeten ê dewletê mezin deynin. Amerîkaya, berêt Almanya bû, Brîtanyaya, Rusyaya ev dewleta vî mustalahî deynin. Êdî eger bê mustalahkî rojhilata naverast herî ketine navêt meselê de de ez piçekî ron bikim. Rojhilata naverast êdî nema nema sabitî. Yani ne cêgîre. Aliyê siyasî ve. Ji ne ji aliyê siyasî ve tête guherîn a cêgîr nîne. Bo yani mesela di ên salet 1990 mustalahêt rojhilata naverast hate guherîn. Bû te rojhilata naverasta mezin. Rojhilata Naverasta Mezin yanî bo çi salê 1990 piştî Îttîhad Sovyetiyê tê terivî Amerîka mustalehkî dî bi kar îna li mentiqê de Rojhilata Naverasta Mezin de sînorê Rojhilat ew mentiqa herêma ku di bin kontrola Amerîka de ye ber bi layê Rûsa û Sînê ve bê. Yanî gişta hetanî Efxanistan û Pakistanê got ev mentiqê Rojhilata Naverast. Nuka piştî salê 2030 Ku hate Iraqê, mustalehkî dî Amerîkana bi karîna û ema nuka hişta di bin bandora, di bin kartêkirina wî mustalehî de dişixulin evroka. Nuka ev wed'ê di mentiqê tevî çêdibe di bin bandora mustalehêt Amerîkî ku li mentiqat Rojhilata Nawerast ye. Rojhilata Nawerasta nî. Eşşerq el Awsat el Cedîd. Nuka ewa sabit e vê xetirê. Bes di hundirûyê her dewletekî de û ku nuka em dînin dê guherînine siyasî çêbin. Ji layê cografî ve. Iraq dê guherîn çêbin. Sûriya dê guherîn çêbin. Tirkiya dê guherîn çêbin. Misrî dê guherîn çêbin. Ev mesela cografiya, cografiya û cografiya siyasî hindekî jev awad bêt. Yanî cewazîke biçûçik tê de heye. Cografiya ez bêm dê sabit kim, cografiya siyasî dê sabit nîne, cêgîr nîne yanî. Belê. Doktor te amaje bida ku cografiya siyasî pitir cara ji layê welatên zilhêz yên quwet alemî ye, Amerîka, Rûsya van tê danan. Ev awayê danana cografya siyasî çend di berjewenda wî xelkî de, nimûne Amerîka cografyeka siyasî bo Şerqil Ewsa dan, çend berjewenda wî xelkî de dan berî ku hizra xwe bikin? Berjewendiya xelkê cihî. Şer cihê xelkê No, no, zanê du meselê siyasî de ji û heta noka daimen dewletêt mezin û û bi şeklekî serekî taban daimen di siyasetê de em ser meselê iqtisad sekinin. Ser aborê disekirin. Ewilî ew dewletên ne ne nûke yanî ke ji kevin de jî dewletî daîmen di xwe difikirê, di berjewendiya xwe difikirê. Dê heta kengî berjewendiya wî heye, paşê di berjewendiya tu xelka dê difikirê, heger bifikirê. Yani nûka dema dema Amerîka divêt Rojhilata Naverast, Amerîka hîç di meseleyê Rojhilata Naverast û di berjewendiya Rojhilata Naverast de nefikiriye. Eger dê fikirî ba Rojhilata Naverast de nedigihande vî astî ji ji şerî û ji têkçûna di nav Ji roja ewilî hetanî wekû Ewroka. Îzin ewilî di berjewendiya xwe difikirêt. Ne di berjewendiya xelkê di rojhilata naverast difikirêt. Eger eger berjewendiya wê di ser yani mesela dibêjim rojhilata naverast a mezin ewilî Amerîka di berjewendiya xwe fikirî da kontrol bikêt mantiqat rojhilata navemezin ber bi herêmekî yanî ber mantiqekî bilayet Rûsa û ber bi Sinê de biçê bikête di nîzokî sîro. Hîç ewa di berjewendiya di mantiqê de yê nefikirê bi carekê re. Yani em şên bêjin hêz, Quwet cografiya siyasî dane. No awa awa şertekî serekî ya. No awa şertekî serekî ya. No ka dema bo çi dema ez bêm peywendî di navbera erdê û gel de. Eger xelkî aktîv bê da da dewletî aktîv bê. Yani da aborî xurt bê. Yani min av heye, min ax heye, min samanî heye, min ewa heye. Yani eger fêdê jê nekim bo çi ye? Tamam dema ez fêdê jê dikim ez hêzekî çê dikim ew ew dewleta hêz min rolekî dête min. Amerîka bê û la dewlet bêt û lekî bê her dewletekî eger hêzekî xwe yêt nebêt ewa dijlayê siyasî ve tu nîne. Ema hêzî çi ye? Hêzî berpişt li ser aborê. Aborî berpişt li ser erd û daniştvanê dewletê de gotê te ava kirin. Yanî doktor li gorî ava ku te amaje pê day, eger wiha be nimûne bêjin welatên erebî yan jî Iraq, Sûriye bi taybet ev behsê van bikin, nikariya xwe li gel samanê sirûştî yan jî axa welatê xwe bigun ji ber hindî jî ku ev rewşe tê de Amerîka hevkêşên siyasî muadilata lê bi kar tîne. Eva eva meselekî yanî Amerîka hetanî jê bêt ewa mesela bercewendî. Nuka Merhaba me yanî zilhêz Amerîka, Rûsya, Çîn ev welata mî. Nu nuka ev welata heta ji wa bêt nahêlin ev dewletê di mantîqê de yê bibine bihêz. Ji ber eger bûne dewletê dewlet ne tê bihêz ewa naçin feydeyê ji ji wa bikin. Nuka di bercewendiya dewletê di mezin de ya, dewletê bihêz de Amerîka û Rûsya û ev dewletê di mantîqê Nebine dewletine aktîv û neşît da rolekî xwe bête tleyzandin da ewa karibin fêdê ji va samanê hindurê di va welata bête dikirin. Çi te amaje bida ku madem ku zilhêzên dinyayê, quwetê mezinê dinya nahêlin ew welat pêş bikevin. Çi li ser wî xelkî pêtî ser hikûmeta wan welatan û wina behsê menteqê bikin. Temam taban me eger eger bêm bêm li ser vê vê gotinê aya ev eger li gor gotina me gerekî ev xelkê di va welatê di va devera gerekî hîç carekê re pêş nekevin. Yani nahêlin. Bas min nimûne hene dewletî cîhana siyê û xweş di mentîqat rojhilata nawerast da yê dewlet nîhana karîbû xwe ji vê meselê rizgar bike. Yani bo nimûne meselen Tirkî Tirkiya nuka berawerdî keşêke berî berî 15 sala û noka te mezênê Tirkî dewletekî gelk gelkî tiyê pêşkeftiye berawerdî tu yanî gerekî ewa dewleta nehilana li gor vê neştana Tirkî ew pêngavê xurtê tavêt bana. Mesela dê çima dê çima Malîzya Malîzya dewletekî zor zor yê pêşkeftiye ji dewletê jî henasiyê dê pêşkeft. Eva Hikûmetekî niştimanî karibêta samanê siruştî, erda vê welatî, jeopolîtîka wê bikêta xidmeta vî welatî de vî gelî de bi şêwakî plandananî yani bi şêwakî muxatat textîtekî de karibêta vî samanî bikêta berjewendiya di va xelka de de karibêta hêdî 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 hêzekê te ava kêt welatekî xwe yî Welatên deverê bi giştî Iraq, Sûriye, heta behsê Herêma Kurdistanê û welatên derdor bikin. Şiyayne vê bikin ya tu amaje pê dî? No, no. Yani ewa mişkile ye. Ewa mişkile bil'eksî ev ev xelka yê samanê xwe ba Iraqî meselen Iraqî ji kengî ve ewa şer e. Yê şer de. Yani meselen Iraqî bonî bonî meselekî biçûçik bonî bonî danpêdanê bi mesela Kurdî neke ji layê siyasî ve. Bo danpêdanê mesela Kurdî nekî çendî şer kir Du digel Kurda meselen yanî digel Îraniya yanî digel Iraqî Iraqî rojana rojana bi milyonê bermîla naftê derdêxêt mixabin hikûmetekî Iraqî niştimanî welatperwerî nehêt got ev samana bikete xidmeta vî welatî welatekî xwe ava kê. Bi tekîd yê yê Amerîka nahêlêt Iraqekî qewîn û hêz çêbêt yanî Sûriyakî qewîn û bihêz bête çêkirin. Bonî bikete berjewendiya tê xwe de ne Iraq û ne Sûrî û ne va ev ev xelkê ku hatine xelkê ku hukm dikirin ne insan ne wetanî ne. Ew Hizbil Be's Hizbil Be's tu carî wetaniyetê tên nefikiriye. Hizbil Be's li vê de destê tayfekê de bû li Sûrî destê tayfekê de bû. Yani bil'eksî eva bûne bûne cihê bûne cihê ku hiştin ev mentiqet yê paş keft. Ev ev hesabêt ala esasî be'sî û îştîrakî û bi vî mefhûmî hiştin ev ev menatiqê paş kevin. Tu fêde ji welatê xwe û samanê xwe nekirin nikirine berjewendiya welatê xwe de. Yanî doktor em şê bêjin ku eve eva te amaje pê day encam e. Nimûne ku dema te erd hebit, ax, dîsa te gel hebit lê dema ku tu nizanî durist kar bînî te sîstemey nebit, plan nebit, Encam nabitin ku cografya siyasî nabit. Bi têk çê. Yanî karesata evro li mantaqê çi bite ve? Zanê em dibêt siyaset bê abor nabê. Belê. Abor tabanî samanî jê re dibêt. Abor bê plan nabê. Plan bê plandanan bê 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 hizir nabêt. Hizir bê bê yê bêt mirovî mirovêt aktîvît nabê û eva tevî pêk ve girêdaye. Nuka eva eger min nebit eger hikûmetekî min nebêt li Iraqê de yan di Sûrî de yan dewletekê de Da têk ji min tu fêdê jê nak, bil'eksî dê fêdê noka kî fêdê ji min dikêt. Noka Iraqî rojê 4 milyon û nîv 5 milyon birmîl derdixêt, Iraqî fêdê jê nakêt. Ne Iraqî fêdê jê dikin, hinkedî fêdê jê dikin. Ew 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 welata Iraqî kirine vî warî de. Ji ber got di Iraqê de jî kesekî niştimanî yanî welatparêz nebû da di welatê xwe bifikirê vê vê vî samanê xwe bikête xidmeta welatê xwe de. Bo çi va Îranê di cîranê min e. Nuka dema şerê Iraqê û Îranê, Iraqê deh cara pêşkeftîtir bû ji Îranê. Nuka bo çi Îranî pêşkeft û derket dewletekî bihêz û qewîn û dev min ê vê dê Iraqî paşkeft û tewaş. Yanî Pirse ve ku rayedarên Iraqê, Sûriye, heta Lîbya, em bi heta behsê Misirê jî bikin. Vê yekê nizanin? No ez neçim Misirê bikime nav de bas yê dizanin bas mişkilekî dî heye. Nuka Sûrî meselen Sûrî hikûmeta Sûrî kî ye? Belê. Hikûmeta Sûrî ew yanî meselekî marûf e eva na hikûmeta Sûrî Be'es e bi navê Be'es tayfekî biçûçik yê ji Elewiya hikûm dike. La yanî nîne 800 ji xelkê Sûrî. Ew hukm dike. Ewa nafikire di Sûrî û pêşkeftina Sûrî û miletê Sûrî bêhtir got xwe difikire. Li vir li Iraqê tê kî hukm dikir? Sadamî. Dema Sadamî de kî bû? Eqeliyekî sinetê hukm dikir. Eksê wê de hene. Yanî her du eqeliye bûn. Eva bêhtir xidmetî ji eqeliya xwe kirin ne ji welatî re kirin. Nuka piştî piştî Sadamî tê hikûmêt Iraqê yanî eva çend sal eva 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 13 sal hişta bi şeklekî inu xidmeta Iraqê bikin nefikirîne. Yê Sûrî bi carek re têt nefikirîne. Misrî cawaz e ji ji ewa. Misir wek nimûne mîna. Misir bi rastî nizanim ji min ve tê hikûmeta yanî hikûmetat Misrî bi şeklekî teamid heta duxtê Hesnî Mubarek de jî ew şoreşa dijî icra kirin. Baweriya min de Yê hikûmetat Misrî tê wetanîtir bû ji va ji va kesê dîtirê. Nirîna min î şexsî ye. Yanî Hesnî Mubarek yê yê wetanîtir bû ji ê piştre ku hatin Ixwan Mislimîn û ewa ku hatin pişt wî re. Yê niha baştir e eleqel ji yê bi şeklekî dînî bi şeklekî terejî mutexelif tu kontrol bikê ewa bikê îhtîmalî welatî têk biçê. Nuka cawaz e ji vat mesela. Eva êdî behsî bi navê taîfî dikirin dibin Di bin sîpera behsiyetê de. Doktor eger em meselen ji dervey Sûrî Iraq em behsê hindek welatê dî bikin her çil kîşwerê Efrîqya bit yan jî heta li Ewropa li Amerîka hindek welatên dî hene ku ji aliyê cografyaya siyasî ve lawaz? A taban ne ewa vêce dizanî dimêne çi em daymen yê dibêjin sehkê de li samanî şertekî li samanî erdê û li miletî wekû neşat aktîv bûn aktîv bûn. Çendî fêdê jê dikêt. A meselen dê dewletêt Efrîqî bi şeklekî team ji bilî Başûrê Efrîqya wekû dewletekê ew jî teqrîben yê ştî Tirkiya, ştî ştî Malîzya, ştî Brazîl yê dikarîbû gavna gavna piştî Mandela yê dikarîbû gavna baş yê pêşvebavêjêt hindekî xwe ji wê meselê yê rizgar bike. Yan jî meselekî dî de dewletêt Efrîqya teqrîben yê bi şewakî giştî di vî warî de ne yê neçin. Ewa vêce carna jê feyde nake, carna miletî ne aktîv e, carna plan, planî nîne, carna miletî xamile keslane, yek bîxîret e. Ewa saman heye li Efrîqya saman Yê hene wî awayî heye ku bişêt aktîv. Dewletê dewletê Efrîqî hene yê samanî tê de hey û neşin yê fêdê bikin. Da da nimûnekî biçûçikê dibêjim. Meselen Sûdanî Sûdanî berî çend sala yê di gotinê de bi erebî digot Salat xubz el alem, Selet xubz el selka xubzê cîhanê. Yanî xelkê ji Sûdanê digenimî dikirî. Baş e nûka Sûdanî di nav di nav avê de ye, di nav robarê Nîl de ye, di nav leqa de ye. Tu çi dikêt nûka kanî ça ka genim? Xelkî ji ji birsî nedimirêt. Dema naftî çêbû li li Sûdanê ser naftê ew başûrî yê di pê keftin şer û ewa çêbû li ser li ser samanê li ser naftê. Gelek dewletî hene ev mesele tê de. Neşit fêdê jê bête kirin û gelekî jî hacetî ne. De hindek ji derve arîkar bikin wekû dewletê pêşkeftî arîkar bin dekar bin hinekî rizgar bin ji Doktor em ê behsê yekê kin ka aya demek fetreka destnîşankirî heye ku ku ev dewlet cografya bête gorîn yan jî desthilata siyasî hindî ku lawaz be cografî zîtir tête gorîn lê peywendiyekê di gel me de em dê paşî çaverê bersivê bin. Kak Îdrîs kerem ke. Belê êvar baş. Êvar baş serçava. Belê dest xweş li te dikê li mamosta jî dikê xêrat nebî dikê. Sabi û navî spas kerem ke. Belê dest xweşê li bîro bo çûnkî dikê teb'en babet can yanî darê jî kir lê min li vêrê bo çûneka heyî. Belê. Ev rike yanî heke bêjin piştî DAIŞ hatî û Kurda bi şewekî giştî li Kurdistana ke bêjin ya başûr jî ku li Rojava jî Yanî dewrekê siyasî, eskerî, serbazî îzbatû cuda xwe kir. Wek hêzeka eskerî jî wek û heta radekê siyasî yan jî dîplomasî yan jî yanî Kurd yanî pêşveçûneka baş hey. Li ser astê navçe û eqlîmê û heke bêjin yê astê siyasî yê dewlê giştî. Lê em piya ji vî doktorî diktorî heye. Aya evrûke eger me plana hey, me erdê hey, me hêz jî ka hey, heta radekê em em ê îdara xwe jî ya ya iqtisadî jî bibeyn welew ya lawaz e jî lê em heke bêjin heta radekê evrûke aboriya me jî ya serbixwe ye. Yanî eva du sal e em ê xwe bi xwe birêve dibeyn dî piştanê xwe. Bes li vêrê berjewendiyê yê siyasî yê dewlî aya Evrike, Emrîka û hevpeyman Rûs e, Xerb xirek e, dê mesalihê xwe yê li gel Tirkiye û li gel 22 dewleta Ereb û dê dete meslehetê ku tiştekî bide Kurda ku cografya siyasî bite guhertin. Ez qenaetê da me heta vê rast vê gaskê siyasî yen Emrîka Çi bi dest Kurdan ve berneda. Yani em em di hemî gava behsê harîkariyet mirovayetî ketin û heta evê serbazî jî ki evê evê heke bêjin hema berçav em bêjin çi nayê te me wek eskerî yen. Ber hindê ez ez xwe heta vê gavkê nabînim ku coğrafya siyasî li minteqê bête guhartin ji ber berjewendiyê mezin li dewletê zilhêz li gel dewrûberê me. 22 dewleta Ereban e xwedê Amerîka Ereban naye te bi me. Her wisa jî Tirk dewleta duyê di helfê NATO de. Ez qet ba nakem her Ewropa jî Amerîka Tirkî bi deste Kurd e. Ber hindê heta vê gavkiyê ez qet bar nakem coğrafya siyasî li minteqê bête guhartin. Belê kak Îdrîs eger te çi dî nema bît gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûyî. Belê doktor em ê bersiva ku pirsa niha berî niha me kirî û paşî kak Îdrîs behs kin. Eh, çi demên destnîşankirî hene yan jî ku hindî desthilata siyasiya welatekê lawaz bit, cografya wî jî dête gorî? Taban ez neçim û kes neçe tê demê demî girêdaye bi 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 hikûmetê ve demî girêdaye bi aktîvbûna xelkê re çendî hej karê xwe hej welatê xwe dikin demî girêdaye bi samanê digohaya demî girêdaye plandananê ve. Ez neçim ti kes neçêtiye demî tehdîd ke illa بشكلekî muxatat hikûmet gel û samanî. Çendî aktîv bê da demî bêhtir kurtir lê çendî xamil bê da demî dirêj kê. Dermûnekî biçûçikê dibêjim di piştî şerê cîhana duwê bajarê Hiroşîma û Nagasakî li Yabanê tê lêxistin. Yabanî dê dirûniştin ewil planî dînan ewil planî dînan Taban di planê de gelek wextî heye, heye du salî, heye pênc salî, heye deh salî. Yabaniya textîtekî dînan heft sala, got diva bê di heft sala de ew tiştê di şerî de hemî tiyêt wêran bî vegerêt wekû berê. Heft sala. Yek yek plan. Yek plan ne tenê tê dîne û di heft sala de yê planê xwe cîbicî kirin. Taban eva meselekî yanî neşata, aktîv e, hikûmet û gel digel textîtê, planê. Bê plan, bê plan çi nabê. Nuka em dema ez dibêt ê dewletekî pêş ve çêt, wextî çi pê divêt girêdaye bi hikûmetê û xelkê te ve û bi îrada we û plana te ve. Belê doktor her berî ku em behsê kak Îdrîsî pirsa wî areste kirî em bi giştî Cografya Kurdistanê ku li her çar parça bi taybet jî ya Başûrê Kurdistanê ku Herêma Kurdistanê niha em şên bêjin her sê parçê jî çi hikûmetek nebûyîne heta ku cografî lê li Başûr 25 sala hikûmeteke şiyayek karî bo vê cografya siyasî bikin? A. Taban de ewelen Herêma Kurdistanê ne Kurdistan bi giştî û herêm taybet. Bidabit Herêma Kurdistanê bi şeklekî te ama ku te gotî Hişta di bin bandora wa dewletê dî de ya, hişta dixwaz hişta bi şeklekî gelekî gelekî paşkeftî tê tme. Yani meselen dê Tirkiya bên me wekû nimûne. Tirkiya biçe te Rojava ji Trabzonê bigire û hetanî tu Samsunê tu tu İzmîrê vederkevêt ev mentiqa wilayet Rojavayê Tirkiya welatekî yani pêşkeftî ya. Bêhtir nêzîkî di Ewropa ya. Tu tê te layê Rojhilat yan jî Başûr Rojhilat mentiqa Kurdistanê Kurdistana Bakur yani te mezin mantıqekî muntexelif heşta nizanin siyara swar bin. Tê hikûmetê welê kiriya. Tê te Sûrî المناطقê المناطقê ku Kurd tê de yê qedexeya hetanî pîşesazî û proje bêne te avakirin. Hetanî erd û xanî û avahî duxtê nîzamê de bê te avakirin. Ewa mutexelif yê tişt. Li Îranê tu welê û li vir jî hikûmeta Iraqê tê tu welê kir. Nuka eva li wa mantiqa tê cewaz e. Dê ême Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê ez neçim bê 25 sal ez çim bê ji 2003 û vir ve. Yanî 13 sal. 13 sal ji 13 sala çi wextê aramî dev min ve yê dihûrtiya. Taban daimen di avakirina dewleta de new li bisanahiyê yanî em tê tê bifikirin. Dê iqtisadê ava kim, aborê te ava kim, awa esas e. Dê aborê ava kim, aborî nayê te avakirin ila di wedekî te aram de. Bila em li hemî welatê te alemê behsê ji te bêjim. Wez'ê emniyê aram. Aram ebeden bi debit wed'ê te emniyê te aram, asayîşê te aram. Da ez misalekî biçûçik bo te bêjim. Berî bikeve navê de. Tirkiye hetanî şerê xwe gel Kurda da yê tu carî Tirkiye pêngavin pêngavin baş yê ber ber pêşkeftinê navêtin. Piştî Hizb el Edale û Tenmiye hat dişiya şerî rawestandî welew mueqetî. Dema şerî te rawestandiye Tirkiye karîbû xwe hêdî hêdî vêje welatê xwe ava kê. Geşt û kozar û pîşesazî û bazirganî û destê xwe dirêjî mentiqê kir. Dikarîbû bibe bibe dewleta hejdehê di elemê de bi iqtisadê û bibe bikevête nav dewletê di bîstê de û dewletekî yanî ez çim bêjim noka noka Tirkî dewleta heştê di elemê de jî ya leşkerî. Temam kengî xwe ava kir dema welatê xwe aram kir. Noka çendî ew û Kurda şerî çêdibêt ewa çêdibêt wedê Tirka têk diçêt. Eva wekû nimûne. Herêma Kurdistanê ji 2013 ve hetanî wekû Ewroka yê çi aramî li Kurdistanê heye de hikûmetî bihêlît ku xelkî derbasî vê welatî bibin de aborî bişoxlêt birêve biçêt. Nuka tiştekî gelekî gelekî caniyet hikûmeta herêmê têd kiriya û ewa ema jê dibêjin jeopolitîka herêma Kurdistanê. Jeopolitîka herêma Kurdistanê hikûmeta herêmê bi şeklekî ez çim bêjim nimûney nimûney û ewa ez ne peyvedarê hikûmetê me. Şeklekî nimûney yê dişiya evî dahatî bikête berjewendiya xelkê Kurdistanê lê meselekî nêvdewletî de û di mafê wî de. Wekî wek çawa yani çawa şa bike? Nuka meselat Kurdî meselat Kurdî di meselê nêvdewletî de yanî herêm û pêşmerga û serok û ewa yanî wekû dewleta lê tête sehkirin. Taybetî vê merhela vê taliyê. Yanî me dişiya em wê rolê hikûmeta me dişiya wê rolê bileyzê. Ema layê aborî ve yanî mixabin taban hetanî xelkê Kurdistanê yê nedwîrîn perê xwe bên neta Kurdistanê di kartê de bikin. Tevlî wedakî baş bû fetra çwî. Wedakî baş û normal û îzan min min pêş nekeft. Min min layê geşt û kozarî pêş neket. Min pîşesazî pêş nekeft. Min çandinî pêş nekeft. Bo çi? Bila hikûmetî hikûmetî ne hemî tiştî dê hikûmetî kê. Bila tem vê zanin. Yanî hikûmetî xelk harîkar bi. Ha xasî em ana xwe divê divê xelkî perê xwe dibênê xelkî bişoxlê xelkî aktîv bi. Ma na xelkî aktîv bi da ev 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 welatî birêve biçê. Hikûmetî hemî tiştî tê bike. Hemî hikûmetî Dewletê dewrûberê tisehka, noka dewletê dewrûberê tisehka kîj dewletî, kîj dewletî para dêta xutabiya meselen. Bele. Yet nîne. Kîj dewletî yani kîj dewletî dariba nastenê. Dem hikûmeta me dariba heta nokat nastenê. Eva meselekî em naxwazin bikevete nava mesela de bas êt hikûmetî hetanî hetanî bi radeyekî ez nabê nimûneyî ez nabê nimûnecî ez nabê tiya herî baş. Wek bîdayê. Bi a Wekû wekû merhelekî merhelekî baş bû. Ji bilî ve her du salê di vê talê digo ev ev mesela DAIŞ'î û û hikûmeta Iraqî tiyê bi rastî tiyê rolekî selbî gelek gelekî tiyê hate leyzandin. Yanî hikûmeta me bi şeklekî di em dişiya hetanî radeyekî di coğrafiya siyasî de, di jeopolitîka Herêma Kurdistanê de eva samana bikête berjewendiyat wî de. Û ez carî diba ez nabê bi şeklekî nimûneyî û hewjê baştir heye û hewjê tawatir heye. Îzan me bi hacetî çi ne? Bi hacetî Welakî di aram in. Dem karibin. Doktor Kak Îdrîsî peywendî kir ku dibêje li Herêma Kurdistanê pitiriya wan binemaye binemayên sirûştî hem dîsa ji aliyê siyasî ve pêş kevte aliyê eskerî te jî amaje pê da dibêje pêş kete lê ew behsê zilhêza dikit ku ku ew kesên ku beşdar çêkirina cografiya siyasî de dibêje Emerîka Tirkî yan jî welatên Erebî yê wek Iraqê nadite Herêma Kurdistanê. Ha takîd e, xeberê tu ye. Yê durist e. Bas min mişkilekî dî heye. Noka berjewendiya Amerîka di ku de ye? Amerîka û Rûsya taban gotina îna ez ê gelê meselê sedî sed min ew Doktor niha heval amaje bide ku me navbirek heye em dê paşî derfetê din te tu berdan bî serê bersivê. Belê bînerên Badînan sat em dê beref navbirekê çin êvara Badînan dê di xizmet da bî. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka jorê Amsterdam B1 bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam B1, trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişikkêşanê li destpêka sala nîye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompaniya Amsterdam bike. Kompaniya Aras. Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn, bi şêweyekê serdemane. Her li aras firotina mekîneyên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bispor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Belê bînerên hêja êvara Badînan berdewam e. Em pey ve dê berev peywendiyekê çin ku Kak Barzan dê gel me de. Kak Barzan kerem ke. Êvarê baş birayê birêz. Êvar baş serçava sax bî spas. Kerem. Dest xoş bo cenab dest xoş bo te were ciwane ker. Spas bo te. Bi xêratinî mêwana birêz ji dekem. Spas. Bi rastî min wek welatî hez dikirim mudaxeleyek bikem lew qisekanî em mamosta birêze ke wotî Kurdistanê êre mebestî başûr. Hindek qisê li ser ya kir gotî zor şit kiraya. Min rêz û hurmetim bo nazanim ew xelkî em Kurdistanê em parçeyê lem parçeyê ejêt. Kak Barzan tu zanî bo ma bo nêzîkî deh sala li mamostayê zankoya li Duhokê belê. Baş e min rêz û hurmetim bo madam deh sal mamostayê zankoya bêt li nav li nav cingey Kurdistana. Belê. Li nav cigê Kurdistanê ke bijêt min dem ewe pirsyarêkî besît bide yekem pirsyarêkî zor sade miş wekû hawlatêk li xelkî li Badînane miş ejin. Belê. Na li nahiyê Keremçî li ser Kerem kes xizmeta ne pirsa te çi ye? Çî çî hikûmetî min li 2003 wa bilên eme te ka 14 sal teqrîben ne bê ka 13 sal û 14 sal eçîn. Kurdist serkirdekanî min ewekanî desthelatîyan li ser em Kurdistana heye çiyan kirdiwe li qazancî milet yan çiyan kirdiwe ke li pêş çavî ême dê bêjin bilên eşhedû ma bîllah Kurdistanî min pêş kewtiwe li rûy eskerîya ewe yek li rûy darayîya li rûy bazirganîya li rûy hemû şitêka yanî min dem ewe yek şit besit min bo bênto eger nimûneyekî wekû êstem bo bênêto bilê pêşmerge emroka Emrîka û nazanim çê û çê kam welat Teamul leger Kurdistanê dekin wekû dewlet. Ezîzekem, ba êma yanî min rêz û hurmetim bo em mamoste zankoyê însanekî roşenbîr û museqif a. Ba êma ême ême şer bo xweman nakin. Ême ebînîn ba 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 çawekî zor yanî ba ron û eşkere ye ebînîn ême ême şer bo xweman nakin. Ême bo berjewendî xweman nakin. Ême bo berjewendî Emrîkayê deykin yan bo berjewendî Tirkiyê deykin. Min bim eyê nem eyê eger rast dekin ême eger li meslehetî xweman li meslehetî takî Kurdayî ne ئەمڕۆ کە دەبێ ئێمە هەڵوێستێکمان هەبێ بەرامبەر کوردەکانی باکوور، یانی تۆ تەمەشا کە ئەوش کورد نییە، ئەی سووریە کورد نییە، چی بە باشە من شەڕی داعش پرسیارێک تر لێ ئەکەم، شەڕی داعش چی ئیلاقەی بە داراییەوە هەیە؟ من مەبەستی قسەکانم لە چیدایە؟ یانی کاکە من تورکیەم نەوەستاوە، لە سووریەم نەوەستاوە، لە ئێرانم نەوەستاوە، لە هیچ وڵاتێکم نەوەستاوە، یانی بۆ ئێمە شەڕی پێشمەرگە و شەڕی داعش بیکەین بە حجەتێک یانی ئێمە لە قەیرانێکیان یان ئێمە لە کێشەیەکە داینە با من پرسیارەکەی بۆ ڕوون بکەمەوە مەبەستی من ئەوەیە موختەسەر یەک وشەکم بۆ بڵێ لەم کوردستانە یان لە 2003 لە 2003 وە هەتا ئێستا چ شتێک بەرچاوە کە ئێمە بەحسی بکەین یان بلێن ئەشەدم باللە بەرپرسەکانی ئێمە یان سەرکردەکانی ئێمە یان کردووە من زۆر بە داوای لێبوردنەوە شەو قسەی دەکەم کاک بارزان ژێ کەلەکی مەبەستا تە ژێ پرسیارێ گەهشت گەلەک سوپاس کو تو بەردەوام بەشداری دکتۆر بەری ئەم کو دەرفەتێ بدە تو بەرسڤا بەریا ناڤبرێ بدەی کاک بارزان گەل بۆچوونە تە نینە بێژتە ئەس چ تشتێ وەسا نابیم کو حکوومەتە هەرێما کوردستانێ کرد بێت که هم کتاب پرسیار جی بۆتە بێژ دکتۆر دێ شێت نمونەیەکێ بینێت کۆ کو. Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirbîtin, xizmetek baş kirbît, muwatinê wê fexrê pê bid. A. Belê. Taban eva helekî gelek ehtiyadin ji du sala wê ve du sala wê ve ne ji du sala wê ve. Belê. Du sala wê ve me ew pê nîne du sala wê ve da ema mişkilekî Ji 2014 mişkilekî taybeta min şixul pê nîne bas ji du sala wê ve dê em yeko yeko yani eger bixwazin dê yeko yeko bêjin welew dê meselen dê me layê layê çandinê. Belê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi şeklekî aktîv yê di alîkariya xelkê kir di layê çandinê de. Weko silfa. Di layê çandinê de de'miyê de alîkariyê dê dikir. Her her navçekê her mantiqekî pêdiviyê bi sikrabûnê di ji wan re çêkirin, terektorî dane tewa, semayî dane tewa, tovikî dane tewa, berhemê di wa dikirî. Dê çi hikûmetê di herê ji wan re erdê rake? Ne maqûl e. Were layê xwendinê. Hîç hîç çi dewlet di mantîqê tevî de û ez çim bêjim yê di alemê de yê nîne ku pera dê te qutabiyê dixwe. Dewletê me yê dorûbera ê ku eva 50 sal, 60 sal, 70 sal yê dewlet in û xwedan imkaniyatê zor in yê para nadine tilabê xwe. Bil'eksî para ji tilaba diwergirin de tilabê tê dixwînin. Doktor ez barim te te bersivek da ku ku te du nimûne jî bo înan ewî amaje bi nimûne Ez ê ez ê bêtirî bêjim bas Ya gehişte merem gehişte ez barim kak Mihemed li ser hêla peywendiyê em dê paşê berdewam bin. Kak Mihemed kerem ke. Kak Mihemed. Belê ev demê we baş. Baştir serçava kak Mihemed jê zimar. Kerem ke. Bijî spas ser xêratina mêvanê we yê berêz dikim û gelek spas jî destxweşî li we û tewerê we dikim. Spas. Kerem ke. Belê dengê min tê te we ez bawer im. Belê kerem ke em haşte heye. Belê ez destxweşî li bernameyê we dikim û xêratina mêvanê we yê hêja dikim. Bi rastî jî babetê we jî babetekê Di vî di vî wextî de gelek babetekî cihê xwe de girtiye. Spas. Te çi pêşniyar pirsyar e kak Mihemed? Cografiya siyasî. Belê. Belê. Me eger em biçîne nahiya geopolîtîk ve. Belê. Belê. Bi rastî jî cografiya siyasî çi guman tê de nîne. Tu zanî ez şem îşaretekê bidem bi nahiya geopolîtîk ve cografiya siyasî eger em bihên Vê gavê li ser waqe'ê vê gavê em baştir sêrbîniyekê bidin û mêvanê me yê berêz jî ez hez dikim çend şirove li ser evî babetî bide tevî ez niha pêşkêşî we dikim. Eger bi bi cografiya siyasî an jeopolîtîkî de me ez bawer im ew xeta ew benda dêjne benda jeopolîtî. Eger em bêne cografiya xwe ya siyasî Em gelek gelek kêm terxenî di nahya jeopolîtîk ve di cografiya siyasî de. Lê mixabin ve eve jî zivrî kin ku ev kesek pispor û şaraza di warê cografiya siyasî de kar dikin. Erê gelo me kariye ke wek miletê Kurd em cografiya xwe ya siyasî diyar bikin bo ku neteweyekê salahan salan li bin destê dagîrkerên dewr û berê Em bêjî yê nêv Kurdistanê û gelek spas bimînin di xêr û xweşiyan de. Gelek spas kak Mihemed. Doktor dîsa hema hem em bersiva kak Mihemedî jî ku amaje pê did waqeên hay Herêma Kurdistanê ji aliyê jeopolîtîkê ve ku ku dibêjt kêmtir xem in. Vîca dibin merema wê wek hikûmet yan jî welatî bi. Tu dibînî niha ku ez bi awayekî dî wê pirsê bikim. Niha ku te amaje pê da ji 2003 heta niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû aliyê hikûmî yan jî welatiyê Kurdistanê kêmtir xem bûye ji bo ku hevkar nebit bo cografya siyasî. Kî şiva? Ez bi duristayî tê nekiştim sualê çi dixwaze bi debit. Min bi awayekî dî siyaxe kir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê yan jî welatî xelkê Kurdistanê kêmtir xem bûye, aktîf nebûye. Spas, sualekî gelek gelek jan bû, ewa nû ez têgihiştim. Taban heqîqetê bila ni bi şeklekî tam dê dê bêjin hikûmet em ê hemî çî dikin ez tu hikûmetê de bas û welatî jî berpirsyar in. Yani daimen em dema dewletekî dixwînin ji layê coğrafya siyasî ve em daniştwanî wekû faktorekî serekî dixwînin. Dema em çine di nav daniştwanî de ne tenê daniştwan û zêdebûna wî dabeşbûna wî tewawî ema çendît ew daniştwanî dişiya feydeyê ji wî samanî yani çendît aktîv e digel samanî dixwe. Û çendî welatparêz e, çendî xemxurê welatê xwe ye. Yanî meselen dê mîsalekî biçûçik dayê min eştila bare dibêjin nûka ena xelkî xelkî yabanî xelkî yabanî digel digel samanê xwe ve îştî xelkê Sûdanê ne digel samanê xwe ve bi takîdiyet na. Nûka êdî em êne Herêma Kurdistanê. Em bêjin hemî çi bikine yanî bêjin hikûmetî sûclî ye û hikûmetî Ew jî ne edalet ye. Ema em jî li malê xwe rûnin û keş me karekî nake. Bira xelkê di gundan nema şixulî dikin bê bernakevê di xelkê êdî nema karî dikin bê bernakevê di xelkê êdî yanî yanî aslan yê carna jê dema tu mileta tê di pêş dixê bê bê bengeh îhtîmalî dê di xelat bê. Xelkê di me hemî xwedan ratib û xwedîn meaş û xwedawa bê te'b û bê tawa eva eva xelatî keş xelatiyê tê di hikûmetê. Bas wedeyê di xelkê dê xweş Yani tu şê bêjî ku ku ev sîstemê ku hikûmeta herêmê bi kar înayê xelk fêrî betaliyê kir? Bi dabit yê ev nuqteyê heye. Ev nuqteyê tê heye. Yani xelkî tiştê kar û awa êdî ber nakevêt. Yani gerekî ber bikevê heta bikê. Û ku vî awayî jî em nikarin behsa coğrafya siyasî. Hikûmetî diva bi piçekî ev ev fêrkirina tu ji xelkê re da piçekî ser bigirê da fêr bibêt hindekî. Doktor dîsa em zor ne babetê xwe ku Kak Îdrîs her pêşwext amaje pê dabî ku heger Herêma Kurdistanê hemî tişt heş aliyê siyasî û eskerî jî de serkeftina dîne çi li Rojava çi li Başûr parçe dî. Lê pirsiyar kir Emrîka dê Tirkiya heta Îran heta Iraq dide bi Kurdan. Zanî ewa meselekî taban yê siwalekî tê car car dî dubare kim Bitakî daîmen em dibêjin em bêt gerekê em xwe nekine qapanê de mêzênê di hewseng digel digel Iraqiya. Herêmî mesela noka ez ez nebêjim tu carî gerekê ez nefikirim noka dê Amerîkî dê balê dine te min yanî ihtimamê dine te min bêhtir ji Iraqiya. Yani heta dilayet berjewendiya Amerîkana de Herêma Kurdistanê eger îro milyonek bermîlî derxê Milyonekî dernaxê ala fikre yanî bila 650 hezar bermîl derdixêt evroka Iraqî 450 milyon bermîlî derdixêt. Baş e dê çawa dê xwe qimete berawerdî Iraqî layet Amerîkane ve. Alî eskerî nimûne pêşmerge şervanan Tamam. gelek serkeftinên mezin ser Heta ew pêşmerge awa çêkirine. Yani bila ewan xweşik zanibin ev pêşmerge me yê alîkarî Amerîkane tê Roleke wayî zor zorê tê de heye û hikûmetê danpêdanê bi vê meselê tête kirin. Amerîkî jî xeyrî Amerîkî. Ma mesela bercewendiyê çi ye? Bercewendî ke zortir ji vê heye. Yanî meselekî bi gelekî ji vê meztir heye û Herêma Kurdistanê û Iraqê bikête berawerdî. Yan jî Kurdê di Rojava layê di Rojava meselen yê gonoka şer dikin berawerdî hikûmetê yan jî berawerdî opozisyonê. Ne ne welê ye. Ji welê bêhtir e noga kî ev wed'ê çêkiriye. Kî ev weda çê kiriye ku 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 min û yanî Kurda û Iraqê yan jî Kurda û hikûmeta Sûrî yanî Kurda û Tirkî bikete berawerdî êk. Amerîkan ava çê kiriye. Nuka eva proje ye. Ev proje divê biçe serî eger proje nebane da Amerîka ji roja ew bene dişt ev mesele tevî da Saddamê ji dibane da Esedî bimêne da Qezafî bimêne da êdî bimêne. Nuka proje ye ev proje berjewendiya Amerîkan e û heta hinek dewletê Ewropî ev proje da biçete serî Rojhilata Nawerasta nî Dê bi vî rengî çêbêt. Yanî ev netewa û taîfe bêt heger yê kes nedî bin, milet nedî bin xwedên xwedan yê yê nedigihane tiştekî di ve hikûmetê yê yê merkezî de de ew xelkî bibine bibine Tu wek doktorek di aliyê cografya siyasî de dîtina te ev projeyê nî yê Rojhelata Naverasta nî, Şerqil Ewsat Cedîd, Kurd bi giştî Dê çi rolek tê de Tamam بالضبط spas bo te. Taban bi giştî bi giştî yanî îhtîmalî noka yê zor bê ez tê bifikirim. Belê. Ne ne ji dûr ve dûr ve a baş halê hazir de. Noka meselen du nuqta de du nuqta de noka ketiye ber ber projeyê de wekû pêngavat êkî. Noka li Herêma Kurdistanê Li başûrî ema ber ber mewqifekî yanî wekû du rêka dikevin. Belê. Yan yan dê digel hikûmeta û eva dibêm serokê herêmê jî got û hikûmeta Iraqê jî got serokwezîrî. Yan dê digel Iraqekî bêne Iraqekî bihêz û İttihadî. û a û şirîk ne baş. Yan jî dê bine cîran ne baş. Eva xilas yanî nema mecal tê de heye. Yani Amerîkî jî dizanin û Iraqî jî dizanin û eva tevî dizanin kişt nevêt meselê. Yani boya de facto yan hevbeşekê gel Iraqê yan jî cîran. Yan hevbeşekî baş, şirîkekî baş yan jî cîranekî baş. Kîşkê di berjewendiya Kurda de bi dîtina te? Taban eger Iraqî Iraqekî demokratî bê, Iraqekî danpêdanê bi mesela Kurdî bikêt, di raya min şexsî de ema digel Iraqê baştir e. Belê. Ema eger Iraqekî bi vî rengî wekû Nûrîl Malikî û ava bifikirin ne tu carî di berjewendiya Kurdan de Boçî eger Iraqeka demokratî bit û mana me digel Iraqê boçî baştir e? Demekê de ku em çendîn sal e daxwaza serbexweyê û dewletê û. A wextê ku demokratî bê danpêdanê meselê destûrê bike bike me te heqê xwe noka digel Iraqê daimen yê em digel Iraqekî qewîn em Iraqekî bihêz em jî bihêz in. Digel Iraqekî lawaz em jî lawaz in. Eger Iraqekî demokratî bê em jî digel yê demokratî bûn digel hêzê te yê tiştekî normal e ehtiyadî ye belkî bêhtir berjewendiya me eger em eger Iraqekî danpêdanî bawa min nake û eva 12 13 sal Nûrî Malikî bi hemî çêyê xwe xwest meselat Kurdî yê nehlê te biçê te serî êdî berdewamî bi zor e. Belê Doktor her dîsa derbareyê projeyê Şerq Lawsa Cedîd teman dem da rolê Kurdan lê em behsê xaleka dî bikin pêkhata sirûştiya topografiya Kurdan, jeopolotîka Kurdan çend tarîkar e ji bo ku Kurd rolê xwe baştir bigêrin? Li Giştî, giştî. Li Kurdistanê tevî. Her çar parçe. Taban daimen di meselê siyasî de yanî meselê siyasî ewelen meselê siyasî de her her layekî ji Kurdistanê her beşekî ji Kurdistanê taybetmendîkî xwe heye. Nimûne niha Başûr û Rojava pitir hatîne pêş. Nuka tamam. Nuka ji layê siyasî ve layê jeopolîtîkî ve her du herêm yê gelek giring in. Taban ez nabêt yê herî giring in besît gelek giring in. Û û her êk du alîkar in bi êk û du re eger di paşerojê de Feydekî ji êk û du bête girtin. Yanî bi erebî dê el-umq el-istratîjî. Nuka eger hat û Herêma Kurdistanê layê Rojava çêbû ji ji robarê Dijle hetanî robarê Efrînê yan jî eger eger îmkaniyat hebe piçekî ber kenarî re eger biçit ez nabê dê çit bes eger biçit gel çiyayê Kurda ber bi henarê biçit ema hingî li vê dê li Herêma Kurdistanê dê fêde dê fêdekî zor jê kirin. Nuka layê Rojava îmkaniyatî zor in. Mesela îmkaniyatî erdî heye, axî heye, avî heye, geşûhewa heye, samanî heye, naftî heye. Hemî tişan em çi bijin hene? Yani ew hene, felen yet hene. Nuka nuka li vê dê Rimêlanî di rojane di wextê hikûmetê de rojane 200 250 hezar bermîl naftî derdixistin. Ji xeyrî gazê, gaza tevî tê ewa dibû. Me di nav du robarê serekî re Dijla û Feratê digel ware vêje Ceqceq û Xabûr û Efrîn û û û û Sacûr ewa Yani îmkaniyatî baş baş yê hene. Digel mantiqekî stratejî tê muhim. Ne tenê bonî Rojava, bonî bonî Başûr jî. Nuka eger sibî ew mantiqa dê dirust be bo vir bo Başûr jî dê baş be. Îmkaniyatî li wê dê ji layê jeopolîtîkê ve ji layê coğrafiya siyasî îmkaniyat te zor hene. Li vir min îmkaniyatî zor zorê hene digel yani serxwebûneke hetanî bi hedekî tê baş digel siyasetekî nêvdewletî tê serkeftî. Ev her du herêmî yani heta welew nebine êk jî Dê feydekî zor di paşeroj de jê ku dokin. Feydekî zor. Ema bakur û rojhilatî mixabin hişta di wed'ekî ne di wed'ekî di raya min şexsî dibin belkî ne di wed'ekî nokat halê hazir de. Dê ema eger dê Tirkî eger Tirkî bi vê siyasetî bi vê siyaseta xwe ku nokat yê bi kar tênî welê berdewam bike dê meselat Kurdî di Tirkî de êdî zûtir Zûtir yê bi ser kevê. Yanî ev rewşa niha li Tirkî di berjewenda Kurd de? Ev siyaseta ku Tirkî bi kar tênê. Eva niha? A a siyaseta ku Tirkî bi kar tênê di mantiqê de digel Ewropiya digel Amerîkana siyasetekî ne normal e, siyasetekî ne îtiyadî ye, siyasetekî yanî eva ne Hizbil Edale û Tenmiyê bû ew ew Hizbil Edale û Tenmiya ku ji 2000 2002 eva heta ne ew bû yê ku yê ku bi milyarê dolara yê weberhînanî di Tirkî de çêkir ne ew bû yê Tirkî ji welatekî şerî û ewa kire mantiqekî şibe aram ne ew bûn yê got Tirkî birete dewleta hejdehê di alemê de bilayê di aborî. Eva nuka karekî dî yanî pravo jî divê di meselê tête kirin. Eksî tê temamen tête kirin. Eger bi vê siyasetê tê berdewam bê dê bête egerê got mesela Kurdî hêdî hêdî Doktor ez dixwazim her amajê bi rewşa niha ya Tirkiye din lê bi kurtî Te amaje pê da ku AK Partî ji 2002 heta ser hukmê heta niha şa gelek Tirkiye pêş bêxit. Lê di heman dem de heman hizb, heman berpirs Tirkiyeyê xistiye di vê rewşê de bi dîtina te bo çi? Yanî bo çi AK Partî vê yekê dikir? Taban yê li vê dê Tirkiye diva bêt em çi bikin? Diva bêt em bizî virne ji layê coğrafiya siyasî ve de dîsa. Em vêce hizrekî Tamam, divêje em hizrekî mîjoyî bişine navê de. De eger em hizrekî mîjoyî neşine navê de em neşine dînigî Tirka fêm bikin. Nuka Tirkî çi dixwazin? Yê durist e, xwe ava kir, iqtisadî çêkir, aborî çêkir. Sinora Bas xwast. diva diva bit ez ewê Tirka fêm kim. Yanî ez bij dizî ve mîjoya Tirka destkaribim bifikirim çawa Tirkê noka fêm dikin. De nimûnekî biçûçikê dibêjim belkî belkî ne xerîb bêt. Belê. Dema Îtihad Sovyetî yê yê diherivî şeş cemhûriyatî şeş cemhûriyatî jê ew hindek cemhûriyatê Îtihad Sovyetî yê tê berê Belê. yê bi zimanê Tirkî tê diaxivin. Yê Tirkî ekser çûte ber bi wan ve. Da da muhawelekê yekîtîkê digel wa çê bikit, yekîtîka aborî bê, yekîtîka siyasî bê, yekîtîka cografî digel wa bikit. Bonî Tirkî xwest piçekî hêdî hêdî xwe bizîvirê ne paş ve. Di wextê împeratoriyat Osmanî de. Ê yani Tirkî di wed'ekî aborî lawaz e û ew dewleta hişta jê feqîrtir bû. Pêr neçû serî. Berê xwe da te vî alî. Nuka ber bi Ewropa çû, ber bi Rojhilatî çû, Tirkî wed'ê xwe xweş kir. Wed'ekî xweş bû, dewleta heştê di elemê de bi esker, dewleta hejdehê bi iqtîsadê. Nuka Tirkî bi xwe fikirî encamî encamî di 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 bazara Ewropî de hewbeş de encamî di hilfê NATO de ew kete twarekî gelekî bilind e. Xwe di astekî mesrî dîtin. Ino ewa nizanin ino Ewropî û Amerîkî ne got nizanîbûn yê dizanîbûn. Got Ewropî û Amerîkî û Rûsyê îhtîmamê dine Tirka nebûnî cenabê Tirka û ne cenabê nebûnî cenabê Erdoganî. Bonî mewqeyê wê coğrafî. Bonî cihê wê coğrafî. Ewa bonî twayê digirin ku. Yanî tu carî amade nebûn dewletekî wekû Tirka bi vê siyasetê bi vî rengî bibine te digel digel NATO eleqel. Di ew hêza danê de de Tirkî neçê te digel Sovyetî û digel Rûsa paşê. Ew îhtîmamî danê. Nuka Tirkî çi lê hat? Em Kurdê Sûrî em dê ser xwe ve çû. Yanî zidey xwe a xirûr pê çêbû. Êdî vêca û xasin ev wed'ata hat xwest destê xwe dirêj bike zêdeyî jê re mesmûh. Dev ji Ewropiya berda. Yanî Tirkiye eva du sal e karê Yanî em şên bêjin Tirkî niha bi zavê dike tu sinorê xwe berfirehtir bike. Yanî eger ne coğrafî siyasî. Coğrafya siyasî. Ha yanî eger ne coğrafî siyasî yanî meselen dê bêjin belkî zehmet bê Tirkî cêşê xwe hetanî Mûsilê dibênê. Belkî zor bê. Bas karîbû dest dest de a dest deynê te aliyê siyasî de xwe berfirehtir Tamam bi dabit. Doktor eger em xwazin pirsek dî bikin ku derbarê başûrê Herêma Kurdistanê ku ku Sinorê wê li ser çi awa hatiye danan ku li gor Neteweyên Yekgirtî dîsan jî ev deverên niha dibêjinê deverên dervey îdara herêmê ku dibêjinê made 140. Aya di aliyê cografya siyasî de di aliyê dîroka cografya siyasî de ev devere bi çi awa ser herêma Kurdistanê bîne çi bête kirin ku carek dî bêne ser herêmê? Zanê meselekî siwalekî gilkî berferaha wezê muhawele kim awa kim. Ewelen yani destpêkî de bêjim me got herêm. Nuka boç em dibêt herêm? Nuka boş em bêt herêm. Gotina herêmî herêma herêma çi? Herêma herêma Kurdistanê. Yani ew cihê ku xelkî lê dicin. Mana xwe de min mefhûmekî herêmî yê dî heye. Mefhûmê herêmî çi ye? Ew mentiqekî mentiqekî destnîşankirî taybetmendîke xwe heye yanî bi layê siruştî yan layê mirovî ve. Tamam. Û taban ewa nimûneyê tê zor gelek layê siruştî zor layê mirovî. Nuka min min got herêma Kurdistanê yanî ew cihê Kurdî lê jîn. Mana xwe de ji layê coğrafî ve û coğrafya siyasî ve her mentiqekî her herêmekî Kurdî hevdûgirtî ji layê coğrafî ve Kurdî lê bişin de ew mentiqe bikeve te nav nav herêma Kurdistanê de. Eva êk wekû fikra. Wekî dî wekû destûrê tê hatiye sînorî adeten di merahila re diçit. Merahila merahila ewelen li ser li ser Doktor gelek kurtî hevala ma jî bidin wextê min xilas eger kurtî bî. Merahilî ewelen yê destnîşan kirî li ser li ser nexşê paşê dê lîjan îtîfaqê kin paşê dê li ser erdê cî bi cî kin. Sê merhela. Nuka merhela ewlî me yê tehdîd kirî ama muttefiqin ser. Ema nuka li Herêma Kurdistanê di merhela duya de ne. Me lîjanî hene ewa lîjanî hene. Em lîjana dê destnîşan kin Hidûdî sînorî dikête ku dê bidabit welew em muttefiq in. Merhela siyê dê li ser erdê tê tê cîbicîkirin. İnşallah dê dê Doktor Ziyad El Yusuf doktora û master dê biyavê cografya siyasî de. Gelek spas ku tu li def me mêhvan bûy. Xoşhal bûm dîdara te. Serçava zor spas. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat gelek spas hem bo doktorê hêja û dîsan spasiyên taybet û spasiya herî birûmet bo we ku heta niha hîn mayne Bîneriya me de hêviya ku me şiyabit xizmeteka biçûk wekû her car boyet mezin bikiribin. Ta em û hîn û xelekeka dî û babetekê dî şad û bextewar bin Kurdistaneka aram û avedan.